Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Enfal ayet 17. Dîsa di behsa herba Bedrê de ye. Dema ku Pêxember aleyhissalatu vesselam rahişte pencek ax, pencek zuxur, qûm û avête nav koma eskerê kafira ê muşrika û Allah Teala çavê wan muşrika hemû toz bi tozê bi wê axê, bi wê qûmê, bi wan zuxura kor kir ku pêşa xwe nedîtin û reviyan baz dan. Îna Teala, Allah Teala behsa wê dike dibê felem teqtuluhum we wan nekuşt. Yanî gelî Mislimanan ne we ew kafir kuştin. Erê bi destê we zahir, zahir bi destê we xuya dibê dibê we kuştiya. Lê welakinnallaha qetelehum Allah Teala ew kafir kuştin bi destê we. Ve ma rameyta iz rameyta Û ya Muhammed dema ku te avêt ew penca tozê, ew qûma ku te avêtî ne te avêt. Welakinnallaha rama. Lê belê Allah Teala ew avêt. Yanî ev kuştina ku di Bedrê de, herba Bedrê de ew kafirê ku we kuştin, digel ku hûn hindik jî bûn, hijmara we sêsetek bû û hejmara kafira 1000 heb bû, sîlahê we hindik bûn, sîlahê kafira zehf jî bûn, ne we bi qewet û hêza xwe we wan kuşt. Allah Teala wan kuşt. Û ya Muhammed ew axa ku te avêtî jî ne te avêt. Dema ku te avêt ne te tavêt, Allah Teala avêt. Lewra ew piçika xweliyê, tozê, axê yanî têra wî hezar însanî ku bikeve çavê wa de têrê nake. Ê pana hemû çavê wan kor bû, toz kete çavê wa de ev Allah Teala avê. Welakinnallaha rama. Allah Teala ew xwelî, ew toz gihande wa ji bo ku kafira mexlûb bike û bin bikevin. Weliyubliyel mu'minîne minhu û deqena Allah Teala ji cem xwe îmtîhane bike belaen hesenen bi îmtîhaneka xweşik. Yanî ew xenîme, ew malê kafira ji wan misilmanan re bimênê. Înnallahe semî'un elîm. Allah Teala gotinê wa dibihîzê û elîmûn bi hal û rewşa wa jî dizanê. Haydî bê zalîkum ev îmtîhana henê ev ê ya ji we re dibêjim ev heq e. Ve înnallahe muhînu keydil kafirîn û Allah Teala dek û dolab û pîlanê kafira Allah Teala pûç derdixê, zeîf dike, bêqewet û bêhêz dike. Ve ennallahe muhînu keydil kafirîn Allah Teala dek û dolab û pîlanê kafira jî pûç û beradayî derdixê. Yanî wan kafira pîlan li ser serê we çêkiribûn, Allah Teala ew pîlanê kafira hemû pûç derxistin. In testeftîhû Ey kafirno! Heger hûn daxwaziya fethekê bikin, zaferekê, Ebû Cehil bi xwe wan kafira got ya Rabbî, got bê kî ji me aqrebatî û mirovatî di navberê de qut kiriya û tişta ku. Em nizanin xerîb aniye nav me kê ji me wilo kiribê. Ya Rabbî wî bibe hilakê. Yanî va kafira li cem xwe digo heyra vî Muhemmedî aqrebatî û mirovatî di nav me de qut kir, rakir. Û tiştekî wilo, dînekî wilo anî ku ne li gorî dînê bav û kalê me ye. Rast e. Dînê ku Muhammed aleyhîsselatu weselam Allah Teala jê re şiyandî ne dînê ku wan muşrika bav û kalê we rê dabû wan. Ev nifir kir, ev dua kir, êdî ey kafirno in testeftîhû eger hûn talaba fethê û zeferê û serdestiyê hûn bikin, feqed caekumul fethu ha vayê fetih hat. Yanî hûn ê hene hilakê. Ne pêxember û misliman wê çine hilakê. Hilak hilaka we ya. Ev helak helaka we ya. Hûn ê çine helakê. We in tentehû heger hûn xwe ji kafirtiyê û ji herb û neyartî û dijminayiya bi Îslamê û bi pêxemberê Îslamê re hûn dev jê berdin, fehuwe xeyrun lekum ew ji we re çêtir e. Yanî ey kafirno dev ji vê kafirtiya xwe berdin. Bi Allah û Resûlî wî re û bi Îslamê re herbê nekin. Hûn dev ji vêya berdin ji we re bi xêrtir e. Lewra ti carî herba bi Îslamê re naçe serî. Ti carî herba bi Îslamê re kes bi ser nakeve. Ve in teûdû heger ey kafirno hûn careke dî vegerin hûn bi em ê bi pêxemberê Îslamê re herbê bikin neûd em jî em ê vegerin yanî em ê alîkariya pêxemberê xwe û mumina em ê bikin. Welen tuxniye enkum fîetukum û ew koma we û pirbûna we û zehbûna we ti feydekê nadê we. Şeyen. Welen tuxniye enkum fîetukum şeyen. Ev komela we, ev pirbûna we, ev civînên we, zehbûyê we Ti feydekê li we nakin. Welew kesuret welew zehf jî bin. Yanî kafir bi hijmara xwe zehf jî bin. Bi sîlahê xwe, bi sinetê xwe, bi ekonomiya xwe welew pir jî bin. Dîsa ku mu'min heqîqî musluman be, ev ya Allah Teala wê muslumanan re bê ti feyda wê zehfiya kafira nadê wan. Ve innallaha ma'al mu'minîn û muheqeq Allah Teala bi mu'minan re ye, bi bawermenda re ye. Kî musluman bê, kî mu'min bê Allah bi wa re ye. Heger ev dewtê Rojhilata Navîn em heqîqî bi rastî jî mu'min bana wê Allah bi me re bana. Ê niha em dua dikin jî Allah Teala vê zulma bi destê kafira ser me ranake. Çima? Ya ev sedsala me Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê me bi şûn xwe vavêtiye. Me çi wek qanûnê kafira layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmîya wan aniye nav xwe. Urf û adetên wan aniye. Em ketine bilê NATOa wa de, Birleşmiş Milletler, Umemül Muttehida, NATO, Avrupa Birliği, Yekîtiya Avrupayê filan vêvan qanûn û nîzamê kafira hemû me anîne nav xwe de. Ê em ne mu'min in ki. Loma nê Allah Teala ne mere ye. Ka bila mu'min bana Allah Teala wade daye, soz daye dibe ku ez bi mu'mina re ma. Mesela Muslimanê hingî zemanê Pêxember aleyhisselam hindik bûn, sêsedek bûn û kafir Hezar heb bû. Sîlahê mislimana qey yanî şeş heb bila deh şûr yan bi wa re hebin yan nebin. Yanî dîsê deveh bi wa re hebûn. Ê kafira her yekî şûrê wî, mertalê wî, sîlahê wî, deveha wî, hespa wî, xwarina wî, zadê wî her yanî wek yanî ji wê esrê re bê teknîk û sineet û sîlahê herbê çi bûn bi wa re hebûn. Lê belê ji ber ku heqîqî mu'min bûn Allah Teala zafer da mu'mina, Allah Teala î bi mu'mina re bû. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîne, gelî bawermendan, etî'ullaha ve resûlehu Îtaiya Allah bikin û îtaiya Resûlê wî Muhammed bikin. Ê em çi dikin? Em ji xwe re dibin mu'min in. Ê heke bira tu bê muminî de naxwe îtaiya Allah û Resûlê wî bike. Îtaiya Quran û Sunnetê bike. Çima naxwe di nav me de Quran û hedîs, Quran û sunnet, şerîeta Allah Teala ne hakim a, ev sedsala zêdetir qanûnê kafir e, layîqlik û demokrasî û komûnîzm, sosyalîzmiya wa hakim a. Van orgût û partî û dewletê ku bi layîqlikê û demokrasiyê wêne em pey wa diçin. Em îtaiya van serok û mezin û dewletê layîqî demokrat dikin. Me îtaiya Allah û Resûl nekiriye kî. Wela tewellew anhu û berê xwe Ji îtaiya Allah û Resûlê wî berê xwe jê neguherênin. Me berê xwe ji ji Quran û Sunnetê, ji îtaiya Allah û Resûlê wî me berê xwe zîvirandiya, me berê xwe daye layîqlik û demokrasiyê. Van partiyê siyasî, em îtaata van serok û mezinê van taxûtayê layîqê demokrat dikin. Û entum te'lemûn. Û hûn dizanin jî, hûn Quranê zanin jî, hûn dixwînin jî. Hûn zanin ku Quran kitaba Allah Teala ye. Çima hûn îtaîya Allah û Resûlê wî nakin hûn berê xwe jê diguherînin? Wela tewellew anhu we entum tesmeûn we entum tesmeûn û hûn Quranê guhdarî dikin. Quran ji we re tê xwendin. Ha her çiqa hinek alimê alim ne ayet firoş û ayet veşêr ê Bel'em ê hevalbend û hezkirê van partî û ê layîqê demokratê komûnîst sosyalîst hebin jî lê dîsa alimê ku Quranê ji we re dixwînin hene. Wela tekûnû û nebine weka kellezîne wayê ku qalû semî'na digo me bihîst lê wehum la yesme'ûn lê nedibihîstin. Ev munafiq divê me Quran bihîst lê nedibihîstin yanî bi seh bi bihîstina gotê de tefekurê bikin û ji xwe re weaz û nesîhetê jê bistênin weke van munafiqê me Van munafiqa Quran bihîstina. Muşrikê Mekkê Quran ji devê pêxember û sehabiya dibihîstin. Lê belê ji xwe re îbret jê nedikirin. Ê niha jî wilo ne. Evan munafiqê vê esra me jî Quranê dibihîzin lê belê fehm nakin. Weke ku hes nekirina. Da ka îro di dinyayê de ê herî pîs tişta bi rih, canlî, zîruh, zindî, tiştê ku digerin ê herî pîs çi ne li cem Allah Teala? Dibê inne şerred dewabî Pîsê heywanatan yanî pîsê heywan tiştê bi rih. Însan jî heywan e yanî bi rih. Zindî û canliyê herî pîs îndallahî li cem Allah Teala kî nin? Es-summul bukmu ewanê ku ker in û lal in û ellezîne la yaqîlûn û fehm nakin. Yanî di nav tiştê bi rih de yê herî pîs li cem Allah Teala ewanê ku ker in. Yanî dengê heqiyê nabihîzin, dengê Quranê nabihîzin. Û el bukmu a lal in heqiyê nayêne ser ziman, rastiyê nabêjin. Heqî tişta ku Allah û Resûl gotiye. Tişta Allah û Resûl nayêne ser ziman. Wellezî la ellezîne la yaqîlûn fehm nakin. Tu ji wan re dibêjî jî heqiyê fehm nakin. A ji vana pîstir ti kes nîne li cem Allah Teala. Naxwe evan kafir e. Evan layîq û demokrat û komûnîst û sosyalîst e. Ayetên Allah Teala nabihîsin. Heqiyê nayêne ser ziman û fehm nakin li cem Allah Teala yê herî pîs ew in. Hûn yê herî pîs in li cem Allah Teala. Welew alime Allahu fîhim xeyren Eger Allah Teala xêr û xweşî di wa de dîtana, zanîbana, ku bê wela wê ji vê gotinê fehm bikin, le esma'ehum wê bi wa dabana se'kirin, bihîstin. Welew esma'ehum Heger Allah Teala bi wa bidê bihîstin jî, le tewellew lê belê dîsa wê berê xwe zîvirênin, guh lê nakin. Wehum mu'rizûn û berê xwe diguherênin ji qebûlkirina Quranê. Bi înadî heqiyê fêm nakin, înadê pê dikin, eksê pê dikin, înkarê dikin. Di ayeteke din de Rabbê Alemê dibê ulaike hum kel en'amî. Dibê evanê ku çavê we heye nabînin, guhê we heye hes nakin, qelbê we heye fem nakin dibê ulaike hum kel en'amî. Dibê evane weke dewaran e, weke heywanan e, bel hum azallu sebîla. Ji heywanan jî bêtir riya xwe winda kirine. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîne gelî bawermenda Istecîbû lillahî we lirresûl Cewaba Allah û Resûlê wî bidin. Bersiva Allah Teala û Resûlê wî bidin yanî îman û baweriyê wî taetê bikin jê re. Teslîmiyetê bikin, serê xwe bitewênin. Kengî Îzâ de'akum Dema ku Allah û Resûlê wî de'wa we gazî li we kir, lîmâ yuhyîkum bal wî tiştê ku we sax dike. Naxwe Allah û Resûlê wî de'wa me dikine bal çima? Tiştekî ku em wî tiştî sax bibin. Ew tişt me sax dike. Heyat û jiyanê dê me. Ew çi ya? Şerîeta wî, qanûn û nîzama wî, Quran û Sunnet. Dînê Allah Teala, dînê Allah û Resûlê wî ku me dawetî bal ve dikin, ew tişt heyat û jiyanê dê me. Ev e sebebê heyata ebedî. Heger em bi ya vê receta vê qanûn û nîzama Allah Teala bikin, Heyat û jiyana me ya ebedî wê cennet bê. Ebedulebed em ê heyat û jiyanê kin. Heger em biya vê Quranê nekin, vê receteyê em pê emel nekin, ebedulebed wê ceheneme bê. Bê çawa te herê textor. Textor wextê ku textorekî baş bê, qenciya te bixwazê, recetekê dê te. Heger tu vê recetê biya wî recetê bikê, telîmatê û tiştê ku ji te re dibêjê, tewsiyê ku ji te re dikê, tişna li te serbest dikê dibê filan filan xwanê bixwe, filan filan tiştî qedexe ye, yasaq e vî nexwe û vê recetê va îlaca di filan saetê di filan wextî de rojê hilqasî bixwe. Tu biya wî textorî bikê, tê ji vê nexwetiya nexweşiya xwe tê rehet bibê, tê jiyaneke bi rehetî, bi tenduristî, bi aramî tê derbas bikê li dinyayê, bedena te wê saxlem bê. Lê wadê ku tu biya wê recetê nekê, heyat û jiyana te wê bi nexweşî, bi kul û derd û êş û heta bi mirinê wê dawî bê. Êdî Allah Teala û Resûlê wî jî dawa me dikine ba tiştekî wilo ba, yanî Îslam û şerîet û emr û dînê, qanûn û nîzama Allah Teala wextê ku em biya wê bikin, Ev yê me sax bike. Dunya û axiret wê me sax bike. Heyata ebedî wê bidê me. Hayîdî dema ku Allah û Resûlê wî gazî we kirin ji bo wî tiştê ku we sax dike cewaba we bidin. Yanî îtaetê bikin, qebûl bikin. Û we'lemû zanibin ku ennellahe muheqeq Allah Teala yehûlû beynel mer'î we qelbihî. Allah dikeve navbera şexs û qelbê wî de. Yanî îman û kufir bi îrada Allah Teala ya, bi riza Allah Teala ya, bi xwestina wî ya. Ku tu xwe layiqî îmanê bikê wê Allah Teala jî îmanê ji te re bixwazê tê îmanê bênê. Ew însan xwe layiqî dalaletê bikê wê Allah Teala derheqê wî de jî dalaletê bixwazê wê ji rê derbikevê. Wa ennehu îleyhi tuhşerûn û muheqeq bi bal Allah Teala va ne bal ti kesî dî be hûn ê we ne heşir kirin. Erê. Naxwe îro di dinyayê de dawetvanê insana zehf in. Her insan dawê dike bal tiştekî ba. Îlla daweta insana tê kirin bal tiştekî ba. Yan dawet tê kirin bal Allah û Resûlê wî ba. Allah û Resûl jî dawa însana dike dibê gelî mirova werin û van îlahê sixte û Rebbê sixte awana jî dawa însana dikine bal tişna ba. Şeytan jî dawa însana dike bal tişna ba. Allah û Resûlê wî dawa însana dikine bal wî tiştê ku me sax bike, heyata ebedî û jiyana ebedî, cenneta aramî, riza Allah Teala û rehma Allah Teala bidê me. Lê şeytan û hevalbendê xwe dawa însana dikine bal wî tiştê ku dinya û axiretê ji wan re zerar bibe, bibe sebebê mirin û û nexweşiya li dinya û axiretê. Ava ye ev sal e. Evan dewleta, orgut û partiya dawa însana nakine bal Allah û Resûlê wî ba. Dawa însana dikine bal dînê kafira ba ê layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê. Însan li pey wa çûn ev sal e li pey van partiyê siyasî diçin. Mesela bê çi Allah Teala anî serê wa. Ev tev kirina destê wa bû. Mesela li dinyayê jî me xweşî nedît. Ji bo ku ev sal in pey va partiya diçin. Me li dinyayê jî xweşî nedît. Her roj harb û kuştin û bela û mosîbet û xela û erdhej û zelzele û depreme û mosîbet û kuştin û pevçûnk û harb û zalim û kafir ser serê me. Mesela. Me bi ya Allah nekir em pey partiya çûn aha de îdî ev jî cezayê me ye. Û wetteqû fitneten û gelî bawermenda xwe ji fitneke wilo, xwe ji belayeke wilo, xwe ji ezabekî wilo xwe biparêzin. Dema ku ew ezab, ew bela, ew musîbet, ew fitne hat, La tusîbennellezîne zalemû minkum xasseh. Xusûsî bi taybetî ê ku zulm kirine bi serê wa tenê de nayê. Yanî ev bela, ev ezab wextê ku hat wê ne bi serê zalimat ê ku zulm kirine bi tenê de wê werê. Wê ji hemû wa re bê. Li hemû wa werê. Tê çilo xwe ji wê belayê wê ezabê muhafaza bikê wextê ku tu li ber wê zulmê rabê. Tu behsa wê zulmê bikî. Tu nebê hevalbendê wê zulmê, tê ji wê belayê tê xilas bî. Lê wadê ku tu ji wê zulmê re bêdeng bî, tu hevalbendê wê bî, tu jî dawa însana bikî bal wê zulmê be. Zulma herî mezin îro şirk e. Zulma herî mezin şirk e. Ev layîqlik û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm, qanûnê beşerî. Diçin dibin alî girê we. Evane vê zulmê dikin, şirkê dikin, qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn nizama çêdikin, milet diçe pey wa xwe ser wa tê kuştin, xwe ser wa dixeyidînê. Êdî naxwe ku bela hat wê bi serê hemû wa de werî. Û yê ku ji wan re mane bêdeng jî. Û we'lemû zanibin ku ennallah şedîdul îqab. Allah Teala ezabê wî dijwar e. Yanî wextê ku ezab hat, Ezabê Allah Teala ezabekî zehf dijwar e ji wî kesê ku muxalefeta emr û fermanê wî bike. Yanî hûn ê muxalefeta emr û fermanê wî kin û Allah Teala wê rehmê ke. Na, divê ezabê wî nî dijwar e. Ê ev ev ezab ji bo çi ye? Îşkence ji bo çi ye? Ezab, bela. Ê ku muxalefeta wî bike. Ana dewlet jî, hemû dewletê dinyayê. Tu muxalefeta wê dewletê bikî heps û zîndanê wê cezayê wê nîne, kuştina wê nîne. Dewlet jî miletê xwe nakuje. Dibê miletê min e li ber min rabe muxalefeta min bike, wayî dewletê jî însanekî weke min î. Çî te ji min zêdetir e? Wadê ku ez qanûna te qebûl nekim tu çima min ceza dikî? Ez jî siba îdî bi ser bikevim ez jî qanûnekê çêkim yê ku qanûna min qebûl neke ez ê wî ceza bikim. Yanî tu li dewletekê dibê, tu muxalefeta wê dewletê, dijberî û neyartiya, dijminayiya wê dewletê bikê û dewlet wî dî heşte bikê. Û dewlet îdî meaş bidê te, qedro bidê te, rutbe bidê te, madalya, odula bidê te. Meaş bidê te, pera bidê te, na. Wê te bikujê te kê hepsê de jî. Ê Allah Teala jî dibê ezabê min dijwar e. Rehma min jî heye cennet û xezeba min jî heye cehennem. Ezabê min jî heye. Ê ku îtaata min bikin ji wan re cennet heye, ê ku muxalefet û dijberî û neyartî û muxalefetiya min bikin ji wan re ceheneme heye. Yanî te camê li ser erda Allah Teala bixwin vexwin nîmetê Allah Teala ava wî, oksîjena wî, taam û fêkiyê wî, çav û dest û ling û ewqa nîmetê ku dane me em ê îstîfadeyê jê bînin û bi ser de jî em ê neyartî û dijminayiya qanûn û nîzama wî bikin û bila tiştek ne wê serê me ne li dinya û ne li axiretê. Wilo nîna. Li dinyayê jî wê Allah Teala ezabê wî dijwar e wê bi ser muxalifê xwe de bişênê û li axiretê jî. Elhamdülillah. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.